ji Cezîra botan ji daweta Nesîm silav hevalê nêja. Ez û Bahozê bira em ji Amedê hatine dawetê. Xelkê li beeşq û keyf dest bi govendê kir. Em û ekîbaş Batmanê hatî me nizan bû weke Cezîrê em govendê bigirin. û li weke koma feqîr me xwe dabû masekî me hemû heme meşxwar û li çapik hat xist. Mi dî dene got Resul tu here em hemûyê li pey tên. Mi got çi? Got here govendê bigire em hemûyê li pey tên. O hebedî. Ez xwara û li efendî rûniştim. Mi dî Mehsûm hat got biraya Resul me tu hatî birûnê kiraba eybê em govendê bigirin. Mi got xwedê nikar. Mi got raba. Mi got keko wallahi nizanim govend nelgorî me ya. Kê neharabê govendê girêlo ke bela xwe veka. Ez û li bi mehdekê tirs ket me govendê de û li piçikî govend li min xweş hat. Me halimê de min xwe da kir. Piştî min govend xweş kir, mi dî ekîba Batmanê jî xwe berde meydanê. Mi dî Ednanê bira xwe hejan ku Resulê bira li Almanya tiştê halûnînin ji bo xatirê daweta zvegeriyama welat. Xwe pejîne Ednan bila deng here heta Frankfurtê. Hek ev ne Fuat e? Fuat çay baş inşallah. Deno taximek ozel ji bo vê dawetê kirîbû lê tedgoqê aşortmana yê digot taxima te weke aşortmana xeber dikirinewa. Mi dî got hey Mehala meyzan birakêm Qedîr bedlê xwe emeklî nüfûs müdîriya li xwe kiribû hatibû dawetê. Mi got maşallah hingî bedlê te spehiya. Got me tu zanî mij ku derê kiriya? Mi got te Cezîrê kiriya. Got no ji İtalya. Me tu nabînî İtalyan kesim e. Hingî bedlî dilî bû rehaşte tizbekî û li nava dawetê ji xwe re digera xwe hejand. Mi got kayê tizbî bide min? Heşte revî tizbî ev tizbe çêtir li bedlê te tê. Hek çima tizbên ve nabe keve ba me tizbe vekir mehalê dayê de mi got ev tam li gorî İtalyan kesîm e. Mi dî rehaşte tizbê xwe pêre hejan. Serê deqê hineke pere dikirine destê xwe de hal û tildana banî hejandin. Digot me ev perê kêne. Mi got xwedê belkî perê min bin. Me halil cîzana xwe mêzan. Me denê xwe daye de ku perêm kê min. Got xwedê ev perê min e wenda bûna. Piştre me fêm kir ku ne perê wenda bûna. Ev şabaşin. Wî li Cezîra botan edet wê li wa. Yê bixwaze şabaş dê perê xwe ji berîka xwe derxê hejêne. O Bahoz çavên başî kerab ez vîdeoyekî dikişênim ez ê paşê te dikişênim. Deraba Bahoz. Hop. Farûqê bira jî başkanê şabaşa bû. Hema serê deqê xwedarê berîka xwe pera derxe. Yê serê deqê xwedarê berîka xwe pera derxe. Ji xwe ji ber şabaşa me dengê strana nekiriya. Ev ne daweta Nesîm bû. Ev daweta şabaşa bû. شباشا روشا سيرش بخاطر مدينة آبقا كارغارسو بخاطر عشيرة غلط أهل حبيشكي همه بيجي شاباشا فاروق شاباشا روشا شاباشا نسيم شاباشا رسول صوم شاباش ندن فلسفة من شاباشا وكفلسفة حاجي عبدية بافي زافي دنا شاباش انت نعم شاباش نودم شاباش حرام بن دماوا شاباش ددن منو اياس وعدنان مشغول صلوات ددن ما قاف بخير ترى قد نبي ام اخرتها وخلاص كن اولا نجا بارتيك خلاص بلدرمي خوفكن ليفيا باردو بن باردو او جي صبي بورايا